Kemal Bekle, Kani Beko, Selin Sayek. Di siyaseta navxweyiya Tirkiyê de bi destpêka salan û hevdîtinên di navbera partiyên siyasî de jî zêde dibin. Taybetî jî di navbera Partiya Desthilatdar AK Parti û hevkarê wê Desthilatê Partiya Netewperest MHP ve hevdîtin zêde dibin. Serokkomarê Tirkiye û di heman demê de serokê giştî yê Partiya Desthilatdar AK Parti Recep Tayyip Erdoğan di nava hefteyekê de sê caran bi serokê Partiya Netewperest MHP Devlet Bahçelî re bi awayekî sürprîz li hev kombûn. Herçiqas nawaroka wan hevdîtinan ji raya giştî re nehate bi eşkerekirin jî li gorî şîrovekarên siyasî di wan hevdîtinan de di serî de hilbijartineke pêşwext biryara derbarê azadkirina Selahattin Demirtaş û di siyasetê de di HDP çawa bêbê bandorkirin hatiye axaftin. O şîrovekar dibêjin piştî wan hevdîtinan hilbijartineke pêşwext teqeze. Sayın Bahçeli ile Sayın Erdoğan'ın görüşmesinde muhtemelen 2021 yılını Di hevdîtina Brêz Bahçeli û Brêz Erdoğan de nexşereya sala 2021 hate nirxandin ku dêwek bereya Cumhurê çi bikin. Li gel vê yekê di hevdîtinê de biryara dadgeha mafê mirova ya Ewropa a derbarê Demirtaş de jî hatiye nirxandin û her du serokan jî li hev kirine ku ev biryar neyê cîbicîkirin. Her wiha ji bo ku HDP di siyasetê de bêlawazkirin, dişûna girtina wê pereyê ku di xezîneya Tirkiye de bo HDP de dayîn bêqutkirin hatiye nirxandin. Bêguman ev hevdîtin nîşaneya hilbijartineke pêşwextin. Li gorî zanistê siyasetê Profesör Dr. Mete Kankayner jî hikûmeta AK Partiyê ji bo ku pêwendiyên xwe yên bi Yekîtiya Ewropa û Amerîkayê re sererast bikin, dixwaze çaksaziyan pêk bînin û heta Selahattin Demirtaş jî berdem. Lê Partiya Netewperest MHP pêşiya wê yekê weke astangiyeke mezin em, lom AK Parti ew qas serdana wê partiyê dike. Gelecek olan demokratikleşme paketi dedikleri paketin içinde Dinav çaksaziya demokrasi û hukukê da ji bo biryara Selahattin Demirtaşî egerek zêdeyek û guherîn bên kirin. Ji ber ku biryara azadkirina Demirtaş taqeze û hikûmet ji bo ku bi Yekîtiya Ewropa û Amerîkayê re peywendiyên xwe baş bike. Lazim e Demirtaş berde. Lêbelê ez bawer nakim ev çaksazî bên kirin ji ber ku MHP li pêşiya vê yekê astengiyeke mezin e û her nerazîbûn ji aliyê MHP ve li dijî demokratîkbûnê tête nîşandan. Li gel van geşedalan Serokkomarê Tirkiye Erdoğan bi partiyên oldariyên weke Hüdapar û Saadetê jî li hev kom bû û ev serdan jî ji aliyê pisporan ve wekî ku hikûmet dixwaze bereyeke netewperest û oldar ava bike ku hem dengên netewperestan û hem jî dengê Kurdên oldar bi dest bixe tê nirxandin. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.